Nûçeyeke lezgîn gihîşte Tora Medyayî ya Rûdawê, li Hesekê şer di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û eşîreta Cibûr de derket. Li gorî zanyariyên destpêkê yên li ber destê me kuştî û birîndar hene lê heta niha nayê zanîn çend kes hatine kuştin û çend jî birîndar bûne. Ev şer li diwara Garaj yanî nêzikî dewara garaja Hesekê çêbûye. Em zanin ev çend roj in alozî di navbera endamên wê eşîretê û hêzên berevaniya niştimanî ya ser bi hikûmeta Sûriyê ve hebû. Berî niha got me li hev kirine, xuya ye lihevkirina wan neçûye serî, serî şer di navbera wan de derketiye. Ez ê bes behsa Mehmûd Henanê Efrînî bikim ku di van rojên dawiyê de bi stêrkên futbolê yên cîhanê re bûye stêrkeke Kurdan. Berî sê rojan Cristiano Ronaldo tîma Nasr a Siûdiyê di lîstika dawiyê ya şampiyona tîmên Erebî de bi ser xist û bû şampiyon. Di wê lîstikê de tîma Nasr du gol avêtin li hemberî golekê li hemberî Hilal qezenc kir yanî Nasr bû şampiyona welatên Erebî. Mehmûd Henan wergêrê taybet ê Ronaldo ye. Wêneyên taybet yên Cristiano Ronaldo û Mehmûd Henan ji Rûdawê re hatine şandin. Di dîmenan de Mehmûd Henan, Ronaldo, û gelek lîstikvanên din yên taximê Nasr hene. Ev dîmenekî taybet ji Rûdawê re hatiye şandin. Ev Kurd e û dibînin Mehmûd Henan e li gel lîstikvanekî futbolê. Ev dîmenên taybet ji bo me, ji bo Rûdawê hatine şandin. Henan Sala 1999 an yekem car weke wergêr kar kiriye. Piştre bi çend taximên Siûdî re kar kiriye û herî dawî jî sala 2007 an careke din vegeriyaye nava taximê El Nasr yê futbolê û heta niha li wir karê xwe berdewam dike. Mehmûd Henan bi heşt zimanan dizane, bi zimanê kurdî ku zimanê wî yê dayikê ye, bi erebî, îngilîzî, rûsî, spanî, bosnî, sirbî û kurwatî dizane. Mehmûd Henan sala 1973 li nahiya Raco ya Efrînê ji dayik bûye.